Baş e ku dê çawa parçe bîtin, çawaniya parçebûna wê eve pirseka dî ye. Rêxistina Domîzî ya Parta Demokratî Kurdistan Sûriya û bi serperiştiya Mihemed Emîn Ebbas berpirsê Rêxistina Domîz rabû bi vekirina xoleyekê ji bo hejmarek ji kadrên wê pêşketî bi navê Xola Pakrewanên Pêşmergên Rojavayê Kurdistanê û tê de çendîn simînarên corbicor têne pêşkêşkirin ji aliyê hejmarek ji rewşenbîr û mamostayên zankoa û kesayetiyên siyasî yên navdar mîna Doktor Hawar Nêrewî mamostayê Zankoa Dihokê beşê Ulûm Siyasiyê û simînara wî ya bi navê Qeyrana Sûriyê li ser tevgera siyasî Kurdî li Kurdistana Sûriyê. Wêjeyê gon bi bîr bînin ku ev xola wê li ser berdewamiya 15 roja werê lidarxistin. Me komeka faktera behs ser kir di vê semînarê de. Yek ji wan fakterê here serekî behsê senaryoya cuda cuda bi taybet senaryoya Şîa û Sunniya li destpêka qeyrana Sûriyê li sala 2011 ke dest pê bûyî welê hat ke ke Îran bi rastê xwe bihête ser xetê piştgiriya nîzama Bişar el Esed biket ke ew bi xwe Elewiyet Nuseyrî Nuseyriyê di pênc îmam in di Sûriyê de. Ji layekê dî ve jî me dît ke dergehê cuda cuda yê layenê siyasî yê Sunnî vebûbû ku bihên Sûriyê de şerê şerê hikûmeta nîzama Beşar el Esed bikin anku şerê Îranî bikin anku jêr serkirdayetiya Tirkî û û herwesa Siûdî û gelê dewletê diyet Erebiyê Sunnî. Ji ber wê yekê ev qeyrana Sûriyê gehişte teqrîben bombestekê em bêjin teqrîben gehişte haletekê wesa ku çareserî bû nehête dîtin. Kesên beşdar di vê xolê de kêfxweşiya xwe didine diyarkirin û li gor nerîna wan wê mifakê jê wergirin û hêviyên wa ku ev karê bi vî rengî werin berdewamkirin. Pêşekî spasiya hemî karmendê Ark TV dikim. Bi rastî gelekî tiştekî gelekî baş e, mefakê baş em ê jê bînin. Ji ber û her wiha spasiya berpirsê rêxistina Domîs û wan biraderê ku pê re alîkar bîn ev xola şehîdên Rojavayê Kurdistanê dest pê kir. Tebîî ev roja çarê ye, mefakê baş me jê weke gotî wergirtiye û em hêvîdar in berdewam bin. Bi rastî gava ku berdewamî dê ew kadrên partî wê bêhtir bikarin weke di nêv civakê de karekî baş û dirist bikin ji ber ku her dewrekê tehîlî feydekê baş e. Bi xwedî em gelek kêfxweş in ku em pêşdarî vê xola hebin, xola şehîdên Rojavayê Kurdistanê. Me gelek feyde ji wan dît û em gelekî kêfxweş bûn ve mamostayên gotin ve xola hanakê didin. Me gelek feyda ji wan hakê dît û em hêviya serkeftinê ji hemû garin e. Çi dewlet nayêne avakirin heger mêjiyê însan ne wê avakirin. Di bin vê dirûşmê de ev xola bo endamên Parta Demokratî Kurdistan Sûriya yê li rêxistina Domîz hatin lidarxistin. Ji nivîsgeha Parta Demokratî Kurdistan Sûriya, Cemîl Osê, Ark.